Bav Bîne Rêdvar, di niha de em li Rêveberiya Bergiriya Şaristaniya Duhokê ne. Eqîd Bêwar Ebdulezîz gel me ye. Berpirsê Ragihandina Bergiriya Şaristaniya Duhokê da bû me behs li rûdana Kuwaşê biket. Berêz eger tu bo me bide diyarkirin rûdana Kuwaşê eva şivêdî çêbûy çawa rû de we qurbanî dibê çend in? Belê, şivêdî demjimêr 2:10 peywendî bi Rêveberiya Bergirî Şaristanî hatiye kirin ku rêdaneka agirî peyda bûye li Kuwaşê ku egerê valakirina sotemeniyê an ku nefta xam nav tankê de şegerê hindê peqîn dirust bûye nav tankê nefta xam de rêdana agirî dirust bûye û her demildest ku du kesa giyanê xwe ji dest de kirêkar bûn akinciyê di qeza Sêmêlê bûn û kesekê dî jî birîndar bûye ku akinciyê qeza Berdereş e û şofêrê tankerê bûye da û nefta xam ê te vala kirin ji tanka kargehê bû tanka dî ku bête veguhastin encam darîdan peyda bûye û şofêrê tankerê jî 85 sadê sotiye nûke li nexweşxana sotinê ye bin çavdêriya nûjdar heye. Ji Xwedayê mezin dixwazîn ev kesên giyanê xwe ji dest de cihê we biheş bît. Her wisa ev kesên birîndar jî zîtirîn dem silametî bo bête firekirin inşallah. Baş e Eqîd palageyên Kuwaşê em zanîn palageyê neyasayî ne. Çend cara hikûmetê biryar dayîne ku bo dayê xistina wan. Ev palageyê tenê bo hewe çend bine kêşe ku gele cara wextê rûdan çêdibin qurbanî jî yê mezin jê çêdibin. We pêngav havêtine bo vî babetî. Karê me Rêveberiya Bergirî Şaristanî bi tenê ew e. Her cihetekî palawgehek hebît, panzîxane bîtin, otel bît, avahî bîtin, tenê dîvçûna mercên Bergirî Şaristanî bête kirin. Û li vê re li palawgehê kaşê jî ku çendîn tîm hatîne pêkînan, ev e çendîn mange karê xwe dikin, seredana wan ciheta hemiye kiriye, mercên Bergirî Şaristanî bo dayîne diyar kirin ya pêdiviye Pirlên agirvemrandinê li wê rê hebît, gelek ciheta sîstemê agirvemrandinê lazim e li wê rê bête dabînkirin û gelek pêngav hatîne havêtin û gelek rênmayên bergî şaristanî jî hatîne cêbecêkirin. Ya me bi tenê ew e em rênmayên xwe parastinê, ku rêdanên agirî peyda nebin. Eger hat rêdanek agirî peyda bû, çawa bi kêmtirîn xusaretî dê jî dirust bîtin, çawa dê jiyana hewlatiyanê te parastin, çawa ev metirsiya li ser wan ciheta hey ku bête kêmkirin. Rêveberiya Bergî Şaristanî berdewam seredana hemîn ciheta diketin û her wisa her kêmasiyeka li cihetekî jî hebîtin Rêveberiya Bergî Şaristanî agehdariya we dike lazim ev rên me bêne cêbecêkirin û ev kêmasiye bêne cêbecêkirin û her cihetekî pêgirî jî pê neket pê rabûnî te serê beramber dêne encamdan.